Salihê Heydo, folklornas û lêkolînerê Kurd ji Dihokê li gel min e. Mamoste Salih, êvara te bi xêr û kêfxweş bûm. Tu dibî mîvanê min. Tu çawa yî baş î? Ser sera, ser çava zehf razî me rêz û silav ji we re. Ser û çavê te sax bin. Siheta te baş e sihet? Walla heya niha ka îradan min xurt e, vîna min, şiyana min xurt e û sihet jî baş e. Ez bi gelê xwe û bi çanda xwe siheta min baş e. Baş e. Tu her demê sax û selamet bî. Kekê Salih min xwest tiştekî bizanibim. Te weke pirtûkxaneyeke folklorî ya gerok bi nav dikin. Seyar yanî. Folklora kurdî, gotinên kurdî, zargotinên kurdî. Çima ev nav li te kirine? Bêguman ev navaya ne min xwe kiriye, wek we kerem kir yanî min bi seda kitêb çêkirine, min bi seda mamik dane hev û cureyên folklorê kurdî ê zargotinê min dayî hev û ez geriyame li her çar beşên Kurdistanê û eşîr bi eşîr, êl bi êl, gund bi gund, mal bi mal û miştehtê kolayê ev zargotina dewlemend ku bê parastin û ji windabûnê xilas bibe, ji bona wilo ez texmîn dikim saziya û serokkovara û navendê rewşenbîrî ev nav ji min kirine. Min xwest tiştekî din bizanibim. Mesela min li axaftina te guhdarî kir, tu gelekî geşbînî bi pêşketina kurdî, zimanê kurdî li Rojavayê Kurdistanê. Wiha ye bi rastî zimanê kurdî bûye zimanê sereke ji bo xwendin û axaftina rojane li Rojavayê Kurdistanê? Belê, bêguman îro di qonaxa îro de piştî şoreşê û heya niha ka zimanê kurdî bûyî zimanekî fermî di cadeya kurdî de, di nava komelê kurdî de, civaka kurdî de û her tişt bûyî kurdî û pêş diçûyî hezara pirtûk çêbûnê, rojname çêbûnê, kovar çêbûnê, xwendekarên me, şagirtên me ê ku bi dehê sala ji çanda xwe mehrûm bûn, bêpar bûn, ji zimanê xwe bêpar bûn, ji folklorê xwe bêpar bûn, îro her tiştê xwe amade dibînin û bi geşbînî lê dinerin. Tiştekî din, ez çûme Qamişlo. Qamişlo, Tirbespî, Dêrikê, Amûdê ez geriyam. Li kolanan, Kekê Salih, li kolanan, li ser tabêlayê dikanan û mehelan gelekî bi erebî hatiye nivîsandin. Çima ev nabin kurdî? Yanî ji bo çi bi erebî bin mesela? Bêguman. Yanî li ser tabêlayê diktoran û seydelan hemû bi erebî ye bi rastî. Ev mesele çi ye? Hin jê mamoste, hin jê bi erebî jî hatin nivîsandin û hin jê bi kurdî nijî û hin jê bi suryanî nijî. Di gumana min de ebaya tê wê wateyê ku her netewe ê bixwazî dilê wî bixwazî wê bi zimanê xwe binivîsînê û qerma xwe gor zimanê xwe deynê. Tiştekî neçarî tune, bi zor tune yanî lê bere bere anka weke fermanekî derketî divê her tişt li qarma bê Kurdî bê nivîsandinê û evaş heqê ê me yî jî ku tiştê me bin Kurdî da ku em di çanda xwe xwedî derkevin. Av gelekî îro wilo dibijî. Aha ev biryar xebereke xweş e. Xebereke xweş e. Bi destpêkê Kurdî were nivîsandin, piştre bi Erebî ye, bi Suryanî ye, bi çi zimanî be. Heya heya zanîngeha me di Aro Abadê jî mamosta mamoste ne hene ne materyala kurdî din, materyalê cîhanî din weke wêja erebî, wêja fransî, tiştê ê ilmî ê zanistî wan jî ser wan jî ferz bûye ku hînî zimanê kurdî bin û anka di zanîngehê de korsê zimanê kurdî ji wan re vedibin û dersê kurdî ji wan re têne amadekirin. Aha. Te behsa Zanîngeha Rojava kir, berî te mîvanê min Profesor Doktor Kesra Nermend bû ji Polonya bû mîvanê min. Dibêje hûn li Rojavayê Kurdistanê yanî Zanîngehê Rojavayê Kurdistanê îtîraf pê were kirin neyê kirin dibêje ne meseleyê hûn dikarin li gel wan bikevin pêwendiyê û beşdarî konferansên navdewletî bibin. Hûn di vî warî de çiqas dikarin pêwendiyên li gel derve çêbikin pêwendiyan? Dema ku em zanîngeha xwe bi rê ve dibin û em dersê didin, semînerê xwe didin, bêguman em piştepaliya me ser me yanî em li ser xwe îtîmad dikin yanî îtîrafa me berî her tiştî wê ji destê me bi yanî divê em pêkhatî bin, em amade bin materyalê xwe tiştê ê ji me bê xistin em hemî bikin û tevî wilo jî gelek şandeyên Ewropî û cîhanî ê di radeyê bilind û xwedî dezgehên bilind wek ê zanîngeha, weke ê navendên rewşenbîrî fermî û nefermî tê serdana me û wek ez yek ji mamostakî zanîngehê min gelek derba ew dîtine û pêwendî me re çê dibin û tê li semînerê me hazir dibin û okê didin me û bere bere wê ev tiştaya bê pijirandin jî. Li li Zanîngeha Rojava pêwestiya we pê çi ye? Xelk çiqas zarokê xwe dişînine zanîngehê ji bo ku bi kurdî bixwînin? Mamoste li gor ez ku semînera didim zarokê ê kurda, xortê kurda, gencê kurda, keçê kurda gelek tên zanîngehê û di gelek ciyan de jî rê têna mînê, tescîl lî nema dînê bi rastî pir tên. Ne we xel dineqilînin yanî û wekî di jî xel serbest yanî karin herin cînê di jî bixwînin lê li zanîngeha me bahwer bike xwendekar û şagirt gelkî pir in û tên bi her cureyê xwendinê û di her fakulteyê de xwe tomar dikin. Aha. Baş e. Li zanîngehên din meselen tu tenê li Rojava dersan didî, diçî zanîngeha Kobanê jî? Heyan haka ez neçûme a Kobanê, ez ji Rojava ez ji Qamişlo Hesekê derneketime. Lê texmîna min dê li gor ez dibihîzim li wê derê jî eynî wilo yî. Ew jî gelek xeltên ji bo tomarkirina xwendina kurdî û cama kurdî, zanîngehê kurdî Rojava. Bi rastî hûn karekî karekî baş dikin. Kekê Salih min xwest vê bizanibim. Te tenê folklor û yan jî kelepor û folklora herêma Cizîrê kom kiriye yan jî hemû Rojavayê Kurdistanê? Bêguman ez yekim jî Rojava û ji ê herêma Cezîrê me. Berî her tiştî min ê gundê xwe û ê eşîra xwe û ê devera xwe û devera Cezîrê hemî kom kiriyê. Paşê em xeberdayê Kobanê jî min kom kiriyê û xeberdayê Efrînê jî. Û ez bere bere li beşê dîtir jî geriyam li başûr û rohilat û bakur jî min li wir jî têr dayî hev. Lê folklorê kurdî, zargotina kurdî di gelek beşa de jî hevbeş e. Di gelek beşê Kurdistanê de hevbeş yanî ev kesê sînorî li balî û li walî folklorê kurdî yek e. Lê ew sînor ji hevxistiyê hinkî dûr ketiyê lê di pirê tiştan de folklorê kurdî jêdera wî yek e ji ber wek ez li ser sekinî me Kaniya Folklorê Kurdî ji sê herêma herikî, ji herêma Serhedê, ji herêma Bota û ji herêma Aliyê Ruhayê herikî. A Ruhayê ew ber û Kobanê diherikî û ber û Efrînê dijî kêm zêde. Herêma a Serhedê û Aliyê Bişêriyê ew ber û Cezîrê di herikî bi taybetiya Amûdê, Qamişlo, Dirbêsiyê û herêma a Bota jî bi aliyê Hekarya û bi aliyê Dêrikê diherikî. Yanî Folklorê Kurdî giştik Ji sê magdera derdikeve, ez behsa ê beşê kurmancî dikim, ez ne behsa beşê ê soranî û hewramanî dikim. Lê folklorê kurdî ti dîrokekê yan mamikekê yan gotinek pêşiya ti li Bircê dibihîze eynî û ti li Serheda jî dibihîzî, ti li Amûdê dibihîzî û ti li Efrînê dibihîzî temamen. Yanî folklorê kurdî ê miletekî bi hezarê sala bav û kala ji hiş û simaqê xwe afirandiyê û mayî. Ti girên daneke folklorî di navbera folklora kurmancî, çi ya Ruha, çi ya herêma Bota, çi jî ya Serhedê, li gel soranî yan jî li gel folklora soranî yan jî ya hewramî heye yan na? Ti girêdanek heye di navbera wan folkloran de? Belê mamoste, hinin materyal hene wextê min dane hev û min wesiqandine, min kirine da komenter. Ez dihesim di orta me û Soraniya de jî tiştin hevbeş hene. Aha. Di orta me û Hewramaniya de jî tiştin hevbeş hene. Me ev bo siqandinê û cem me anka nivîsandîne hemî ji ber folklorê kurdî yek folklorê lê tenê bi zeman re û dûrketinê hebkî cudabûn ketî or devokê de yan forma wê de lê naverok ew naverok mayî û çiqasî tu paş divegere. Te her bi Kurdî, zimanê Kurdî di wî hingî dî nêzîktirî hebû weke îro. Ez ez wilo pê hesiyam û folklorê Kurdî eynî ew folklorî lê îcar devokin cuda wek min got û formek cuda ketiye dî. Eger te ev temenekî dirêj nedaba parastin û yanî komkirin û parastina folklora Kurdî, xeter, metirsî li ser wendabûna folklora Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hebû? Bêguman folklor tarîxa milet a nenivîsandî ye. Çi miletê hebe di tarîxî wî hene. Yek nivîsandî yek nenivîsandî. Tarîxa a kurdan bi sê wan gelekî nehatibû nivîsandin. Dijminê doza kurda tarîx nivîsandibû û hin jî kesên ê dereke ew rohilatnasa nivîsandibû ew jî wek me bi me nizanin. Lê folklorê me dîroka me a nenivîsandî ye. Çi qasî tu wî bide hev tu wî kom bikî, tu tiştê ê kesnedîtî, rewşa wî miletî bi hezarê sala, derûna wî, kêfa wî, şoreşa wî, geşbîniya wî ya reşbîniya wî hemî tê dibînî, tu karî ser qonaxên bilind ava bikî, ji bo tarîxek nuh girêdî, bi rast û rasteqîne ji berî simaxê milet derketî, ji hişê wî derketî, ji ruhê wî derketî û jî pêjna wî û hestê wî derketî. Wextê min dayê hev, xeyrî min jî dane hev. Lê ez behor dikim belkî ez bêtir te'bî bim tê dî û kê tiştek kiribî di vî warî dî mala wî sed derbî ava lê sed heyf û mixabin heya niha ka ev yanî folklorê kurdî weke daxwazê nehatibû komkirin. Wek daxwazê nehatibû komkirin lê îro qelemên çêbûnê û dilêşê folklorê kurdî çêbûnê didin hev. Min bi xwe heya niha ka folklorê kurdî min çel pirtûk dayî ser hev, çel pirtûk ê folklor min giş wesiqandinê û şirove kirinê. Çend? Yanî ez îro xwedanî 75 berhemê ê kurdî me, 75 kitêbê me ê kurdî çap kirîne îro û 20 jî hîn di rêzê de ne û ji wana 40 heb hemî ê folklor in, giş da komanterkirî û musiq. Kek Salih, çend stranên folklorî te kom kirine di wan pirtûkan de? Stranê folklorî ê min kom kirine 4000 in. 4000? 4000 ê helkeftinên cuda cuda, 4000 dane hev, ne bes dane hev jî şirove emrê wê, tarîxa wê, li ku derê dihat gotin û bûyera wê çi bû, min giştik şirove kiriye û min dayî destê xwendevanê xwe dema ku bixwînin bi hêsanî xwe tê dibînin. Û tem molodiyê wan jî me me ew jî dokument kirin molodiyê wan jî me nivîsandin. Destê te sax bin, mala te ava. Zor zor spas, careke din kêfxweş im ku te baş dibînim. Salhe Heydo lêkolîner û folklornasê Kurd ji Duhokê mîvanê min bû.